Dema we xweş be guhdar û bînerên radyoya Bûyer FM. Îro serpêhatiya me bi navê Xîreta Evdoyan. Xîreta Evdoyan. Ev serpêhatî li ser Evdoyan, li Çiyayê Kurmênc hatiye gotin. Ji malbata Evdoyan re gotine Mala Evdoyê Devbeş. Çima wiha gotine ez nizanim. Lê hema li ser çi ev malbat bi navûdeng bûye ez dizanim. Ez ji we re dibêjim hûn hem bikenin hem jî bifikirin. Demekê êvareke zivistanê dema berf li çiyayê Kurmêc li ser çol û û newalan danî û hemû derdor bi spîçala xwe nixwand. Gundiyan deriyên xwe girtin, di malên xwe de rûniştin û derneketin der. Li wê êvarê neferên mala Evdo jî di mala xwe de rûniştibûn. Li dora kayê civiyabûn û li ser halê xwe û halê dinyayê diaxivîn. Xeber toqilê pîvazan e. Ji ber hev dertên. Ji gotinên xweş û ji agirê bixêriyê Evdoyê germ bûn. Xwîna wan keliya. Dilê wan bi xîretê tijî bû. Xeber hate ser heyama biharê. Ser çandiniya erd û rezan. Xîreta mêrên Evdoyî pir keliya. Yek ji wan got, Dema bênderan gava kayê bikişînin, çima em jî weke xelkê kaya xwe bi destê xwe nakişînin? Çima xelk dê bên ji me re bikişînin? Ev bêxîretî ye. Yên mayîn gotin, Erê wellah, gotina te rast e. Hinek dê bibêjin ka ji me nayê, ma em ji kê kêmtir in? Ji vir û ha de em ê vê bêxîretiyê ji nav xwe rakin. Yekî ji Evdoyan got, Hema li destpêkê biharê em ê zeviya xwe biçinin, havînê jî bi xwe kaya xwe bikişînin. Yên din jê pirsî, Çilo em ê bikişînin? Yê bi xîyeret lê vegerand, Mal ava! Kerekî me û bergîlekî me heye. Em ê 20 çewalan li bergîl kin û dehan jî li kerê kin. Em ê kaya xwe bikişînin. Birayekî wan negirt got, Aha, te kerê me kuşt. Tu deh çewalan li kerî bike, kerê me dê di bin giraniya kayê de bimre. Yê din got, Na ker namre. Hey hewar, dêmek tu dixwazî kerê me hema di bin kayê de bimire û em bê ker bimînin. Yek ji vî yek ji wî di Evdoyî li ber bi xêriyê germ bûne. Bi serê germ rabûne hev. Li hev xistin. Serê hev şikandin. Deng çû cîranan, gundî der û cîran. Hatin hewariyê bi zorê Evdoyî ji hev veqetandin û gotin, Ji bo xatirê Xwedê çi bûye? Li we xêr e, wekî dijmin hûn rabûne hev. Yekî got hal û hewalê me ev e. Li ser vê gotinê dîsa pevçûn, dîsa li hev xistin. Gundî dê çi bibêjin? Ker jî ya wan e, ka jî ya wan e, aqil jî yê wan e. Dev ji Evdoyan berdan her yek çû mala xwe. Dibêjin heta roja îro jî kaya Evdoyan xelk dikişînin. Meseleya Evdoyan ketiye devê xelkê de. Hê hê dibêjin û li ser wan dikenin kî dikene û kî difikire. Dersa me li ser Kurdên Bakur û Başûrî ye, Rojhilat û Rojavayî ye, xîreta wan ji xîreta Evdoyan zêdetir nîne. Gava ew rabin hev û serê hev bişkînin, her car ev vê hêviyê dikin. Ku sûd ji van serpêhatiyên ku em ji we re dibêjin were girtin. Taybet nifşê ciwanan. Her şad bin, dil rehet bin, mala we ava, bo şopandina we silav û rêz. Bi vê em gîhan dawiya serpêhatiya xwe. Em gelek spasiya guhdar û bîneran dikin û spasiya hevkarê xwe Şêrîn û Emîra dikin ser weşana zindî û kontrolê û heya xelekeke din û serpêhatiyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.